Temaşevanên jem dengê Botan, ked û xebatê xwe gundê Sirsirgê girêdayê Cizîra Botan, vî çilê zivistanê û kanûnê çend nêrînên miletê me yên koçer em ê bisînî, bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja bi, kerem kin em hev ra nêv koçera bigerê, gelo vê çilê zivistanê û kanûnê jiyana we çawa dimeşe? Mama tu çawa nî, tu baş î? Gelî sax bî hevalê me heme. Xwedê quwetê bide hewe. Tu xwe bidî naskin, hûn çi milet î, eve çiqas hûn koçeriyê dikî, jiyana koçeriyê, xweş, nexweş tu ji me re bijî em gelek keyfxweş î. Xwedê jiyana koçeriyê hevalê me heme. Tu xwe bidî naskin. Ez Zibeyt im. Belê. Sorî me. Zibeytê Hacî Miheme. Belê bira. Em Soran e. Dîroka Sora çi qederî kevnar e hewqa xebera min jê nîne. Belê bira. Lê qasê bîra min tê em herema Bota de dimînin. Belê. Bav û kalê me jî hindî me guh lê birî Bota de dimînin. Zemanekî li ber vê ava Botanê bûn. Belê. Diçûn zozanê wa li Çiravê li Herekora Mîra bûn. Va çend salê dawiyê notî vir da. Bes diçûn Çiravê û Herekola Mîra yanî bes bihara tenê diçûn wê de yanî zozanê xwe neyên wanê ne welye. Her demê yanî mehên bihara diçin wê de zozanê û pahîza tên yanî. Belê. Welê. Belê belê. Hûn niho kî va çîn pekî? Niho em li vî milê Fireşînê, aliyê Fireşînê diherin. Çend sala em li aliyê Erzeromê, li Axriyê, Wanê jî çûn. Belê. Piştî ev herema me qedexe bûyî. Lê eva 10-15 salekî em li aliyê hêla Fireşînê çin. Ez wenî em heft meha li ser warê zistanê dimînin. Heft meha. Belê. Hûn çend mehê dî dibînî pênc mehan dibînî ji Meha em milê zozana jî dimînin. Pekî hûn lingê diçîn an hûn pê ereba diçîn? Ez benî em niga diçin. Çend roja hûn dibînî rê de heta hûn ji vê de bigihî Feraşînê 150 kîlometre heye. Ez benî pê çona me ye. Mesela em rehet herin em mehekê diçin. 20 rojê û mehekê belê. Hûn kû de û kû de re diçîn heta hûn diçîn Feraşînê? Em di vê de li Pira Cizîrê derbas dibin. Belê. Diçin Şirnex, Navyana Şêxa dibêjin. Belê. Besta Hincê, Xirbkê Bestê û welê diçin derbas dibin Deyê Qaçê û Meydan Casûsê. Mêrkitiyê û Deyê Qaçê û Gosinê û welê hûn çîne? Belê belê. Meydan Kolê û welê Serhesin va em herin. Taştemêrgê û Gola Nizmo. Sê hêsinê Mamxur e ne weye yê Mezra ye yê. Gola Nizmo û welê diçin newala xwe rê diçin. Tu her hebî, tu gelê sax bî. Bijo pasê te îsal Xwedê silametiyê bide îşila nexweş tu nînin îşila. Xwedê elhemdullah baş e baş e. Pekî mesela çend çeşîtên ber çend çeşîtên berxwe hene mesela ev her sor e ev ev kûvî ye baba wela ev kûvî ye. Xwedê rengê we çeşîtê heywanê me cisnê heywanê me vî şeklî ye. Xwedê ev ê hatî ber destê me ev teşabet ev ne ye ev ne weye Kurdistan ev weye Amerîka ne. Ne weye. Xwedê rengî li me jî xerîb tê heqet. Hema ev he Hema îsal ev belkî sed berx bê de hebe Xwedê zîde bike ev he tenê hat ber destê min Xwedê berxê holî teşabet û sor ez ên ev Amerîka liye an jî ka Rûsya liye ka şiye. Baranê holî te hene? Ez benî baranekî holî me heye. Nexwe. Ev ji dola wê barane lema holî teşabet e. Tu Xwedê jî tovê bê hûn zîde bikî. Wele hev spehî ye erê. Ne bije ji me re em bîn ne spehî ye. Wele. Wele spehî. Em ê navê vê bexî çi? Tebîet e. Em navê vê bexî çi? Hema te dilê xwe. Ne ne hema mesela sura. Sura jî kere jî one. Em bî kero. Ne we kero e. Ne ne wî kero. Wele min dilê wî xwe kero. Belê temaşevanê hêja em dengê botan ked û xebatê xwe niho li nêv eşîra Sora, gundê Sirsirgê, çend nêrînên me bistînî, dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê me Ayten. Xwişka Ayten, tu çawa nî, tu baş î? Canê te sax bî, ser sirê min te hatî. Tu gelek sax bî. Gelekî ez keyfxweş im. Tu sax bî dayika min. Tu hatî vê dê. Ez roja sala li benda te û vê rojê me. Tu sax bî spasiya te dike dayika min. Tu her hebî. Canê te sax bî. Ji ev misafirperweriya te dayê me mamoste tu her hebî em spasiya te dike xwişka min e hêja û delal. Mamostê min e hêja hema xwişka Ayten çû panê eyarê wê hemî vede. Hema çi eyar de hebê anî danî vê de ber me. Yanî sifra koçer a deriyê koçer a nînin. Her dem konên wa Derya ji mêvana misafir re vekiriye. İnşallah. Belê. Tu her hebî, tu gelek sax bî em spasî te dikî. Bica ev hingî bîye kî de xwişka min? Yê Karçêtê. Ne weye? Yê Feraşînê em mêvanên hêja Feraşînê Karçêtê 10 kîlometre pîşti Kanî Masîye, Gula Çil yani Emera xwe û Feraşînê ne weye? Belê. Panîrê vê de ew jî? Panîr jî yê Karçêtê. Mêvanên hêja barekî heçê panîrê xwişka. Mast û Panîr û hingî bîye fereşînê bi xwişka îro mehdê wê gelek xweş dibe wey xwişka wê ten. Belê. Bice mêvan jî hatine îro ji xwe. Erê mêvan jî. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş im sax bên ser çavan û bi xêr hatîn. Sax bît. Em gelek spasiya te dikî ev bernama he te ji me re eve î xwedî ayar kî û te hazî kî û te birayên me xwişkên me yên koçer te hazî kî tu her hebî. Gelek hûn jî sax bên ser çavan hatîn. Dije eve çend sal li gundê hewe ne holê ev? Heşt salan li gundê me ne. Heşt salan. Heşt salan. Eh, ev heşt salan li gundê me ne. Erê em jî bûne maliyê hev. Erê wala bûne maliyê hev. Yanî. Xwedê Teala hîfê te huzîrê bide. Gelek sax be, spas. Tu sax bî, tu gelek sax bî. Demekî eve her sala gelek ji hewe memnûn in. Lema holê vê de dewam dike, ne wa lema? Ew ji me memnûn e, em jî ji wan memnûn in. Demekî ji bo wê hatine vê derê. Xwedê huzîrsiziyê nede, Xwedê Teala her dem tifaqa huzîrê bide hewe. Amîn ya Rabbî. Roja te çawa dibû li gunda? Jiyan çawa dimeşe gundê Sisirgê? Dema min bijî jiyana gund ser çi ye? Jiyana gund ser çi ye? Xwedê em heywana xweyî nakin. Belê. Sade ser hewşa ve ûraşmîj dibin, darka diçênin. Tarima tiştê wê lê ve. Em tiştê wê lê ve ûraşmîj dibin. Lê em heywana xweyî nakin. Sade koçer tê vê. Hûn ne hewce heywan in. Ev e mihên rise û pazê xwe dayika wî ten û birayê min hêja zaten xweyî dike şever û ne waya? Na xwe dem ne hewce. Heval li vir paz nîne ki topên sirîne lê hezar pazê hewe jî hene. Ey wala wala em ne mîşkî jî xweyî nakin tiştkî xweyî nakin. Tu çawa nî tu baş î birayê Seîd? Xêr hatin ser çava hatin saxî silametiya xwe divê. Rojê te çawa dimeşê tu ji me re behsa. Rojê me genelikle hinga bê demê çandiniyê em çandiniyê dikin ya da demê çinînê bê çinînê dikin wek dî em li Cizîrê dimênin wextê me êdî em mênin vê derê dimênin. Başqa çi karê dî dî em nakin. Belê. Tu her hebî, tu gelek sax bî. Navê hevalê me çi bî? Xwedê welê taştê jî nexwe ye. De vê li hêviya mêvan a. Ne em jî birçî ne. Ne te mîrotelê da te tu nabî jî hema kerem kin. Xwedê şeya razî bi rehmetê Xwedê. Te taştê xwe bî te nexwe bî tu sê. Taştê Xwedê me xwarî bidê ma searê ve me şidxulê em birçî me. Hînî xwe wastine ne wasta hîn gerê ji xwe re va dere. Ez wasteyê me şidxulim ez xizmetê dikim. Tu nabî jî kerem jî hema tu ey diza xev dixwî. Ma ne çi bi me hemî şikir te. Em birçî bî Xwedê. Erê Xwedê. Erê ji dewam kin. Kerem ke ve hazir e. Xwedê şa. Afiyet be. Em hûrê dibijîn mêvan bikenin yanî hin car car hinê henek tune bi bername nameşê. Sarê ve zê xizmeta wa dikim. Ew xwe hema sera min dike. Ew xwe tu îşî nakin. Tu ser sê vo diye ku me got hema nekeve. Erê Xwedê xwe em çi bikî ma ne. Ceyrana wa sıkıntılı me got ji we re me got pêk. Tayê baz incex dane ser wê dê. Yanî me got hoş xwe hebe hema tu nekevî. Xwedê bilind e em çi bikî qey. Erê Xwedê bilind e me got em jikê ji we re aydınlıqa wa çêkî xizmeta wa pêkînî. Ev de dore koçere mesela tariye dorê xaniyê wa tarî ne. Ez ê bêjim heywanê wa hene. Ez ê bêjim mesela xebata xwe dikin. Ez ê bêjim pezê xwe pîte dikin. Yanî awa wa îşê wa gücê wa hemî mesela zaten exleb wa şêv heta derengê şêvê mesela Pazê Walzê mesela ji xwe re xizmet yanî xizmeta xwe pê dikin. Vêca mecbûr bi aydınlık me jî got me xeta wa çêkî aydınlık kê xizmet kê ji we re. Em bi rohnayî ji we re bi aydınlık mesela bika îşê xwe pêk bîne. Erê bi Xwedê ev ji me. Ser çavhatî û kerem ke. Hêmgiviyê Feraşînê, panîrê Feraşînê û mastê Feraşînê kerem kin. Tu çawa nî tu baş î? Ez baş im tu sax bî tu çawa nî? Navê te bi xêr? Zelal. Xwişka Zelal, Eşiya Sora ber berxên li ser û sor. Ne waya qey? Te cilgê xwe jî hemî zer kirine, ne waya? Ka tu çawa nî tu baş î şila? Ez baş im sax bî. Bica koçerî xweş e an nexweş e? Xwedê baş e. Xwedê ev jî keyf keyfa te holî koçeyê. Tu salixlîtirî, tu va zozana digerî, tu deştê digerî, tu holî ber ber xwe va dibezî, ne waya qey? Xwedê. Bica Hûn ê niho dayikon va ji xwe maka we çûne çûlê yê saet çendê bên? Saet sê û nîva tê tê. Sê û nîvê tê. Hewe Olifê çi hozîtiye meseleyê vê bixwin? Kace. Ko başka? Başka ev e. Ko û ce ne we? Ova wê jî hazir e ne? Av vê de her roj jî ye. Av he zehf e. Zehf e ava vê de. Hûn ve heşt sal e vê de jî ne we? Hemû cihê heve maşallah gelek xweş e. Ev çilê kanîne, mû fetki va da sirsirgê va sirtên sirsirgê wey meha gulan û nîsanê ye maşallah. Ne we ye qey? Ela xweş e. Tu zanî şîrê xwe çêkî û mastê xwe çêkî tu elîmî hemî çikê? Mû şîr çawa çê? Mû şîrê xwe çawa dixin mast? Mûşî xwe dikelînê û heta cemidî mû hêventiyê dibe mast. Ne dibe mast. Mû panîr çawa çêdike? Mû panîr jî şiyê xwe şalîk dikê û hêvênê xwe tavêjiyê û heta saetkê welê mû digivişî. Tu her hebî, tu gel sax bî. Tu nû kî va biçî ber xwe tu ti jî bikî hûlê. Ez ê dakim delava daniye ez ê ber sedelê. Ne weye? Yê cayê bixwe nehî xwarinê neketine ew nehî kiçkogin. Hema hintikê ber xwe dikin. Heta Bes şîr dixwin ne weye? Heta çend meh dê hûn ê yê hûn ê şîr bidî ber xwe? Dê heta biharê niza çend meh. Bila tu sax bî zelal û xatirê te zelal, eşîra sora tu her hebî zelal. Xwedê ji te razî bî. Tu sax bî spas. Hûn jî her hebin. Temaşevanên hêja hîj em nêv birayên xwe yên koçer digerê, koçerên sora çend nêrînên we em disînî bawerim bernameyê nêv koçera de ez gelek hijî dikim ez baş dizanim keyfa her jî welê jê re tê ke û jiyana koçera Sal 12 meh ji derve çawa dimeşe? Tu çawanî bira tu baş î? Gelekî sax bî serçava tu jî bi xêr hatî. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê Mehmed e. Birayê Mehmed jiyana koçerî çawa ne? Du jiyana koçerî weke bavê me gotî ne weke bê ye bijî pişt rehet bûye û wekî dîti jiyana koçerî wiha wekî dibînî werê ye hema wisa. Belê. Ji me re behsê bikî hûn çend meha dimînî vê de hûn çend meha jî zozanê? Em çar meha mînê vê de. Qasî 20 roja mînê rê de em diçin Feraşînê û çar meha jî Feraşînê dimînin sê meh bî çar meh bî cagê dê em ve diyarê têne vê dê. Hûn çi didîn ko û ceh zaten hûn didî ne weye pas? Belê em ko ko û cih dinê, ceh heye ko heye. Em sibat dinê êva didinê. Hûn çend meha dimînî vê dê? Em ê çar meha mînê vê dê. Çar meha mînê. Belê. Wê dê hûn zozan ne her. Belê. Bila bila Xwedê quwetê bide. Gelo berxên hewe. Piranînên we hemdanî ne sankî an e? Xwedê ne hemdanî ne bijin diran e. Doran e ne? Belê. Doran e berxên. He. Mico mêjûkên hewe hew ne tunê ne? Mêjûkên me hê tunê ne. Mica min ho berxwe berdî nê maçe. Dema pas be em ên ho ber. Mêvanên hêja çend pas hene pekî ho? Dema qasê 200 pas heye. Her 200 pas jî berx dayikê xwe nas dike ne waya? Her kes ke çi be dayika xwe. Her çi be dayika xwe. Yek şîr nadî yek dî hemî eynî. Na hey hey yekê çi be dayika xwe. Belê mêvanên hêja 200 berx bêdene. Veyên te jî 200 mih in. Her mihgê her berxkê diçe ser maka xwe. Bêje em ên ho berxa berdîn ber maka wa. Û ew jî dikarin dengê moka xwe seh dikin. Mih jî dengê berxika xwe zane, berxi jî dengê moka xwe dizane, bandikin hevdu. Bawer bike em hû 200 insana berdirex hev, bandikin hevdu kes nizane. Çimku deng eynî nîne ne were. Belê heval eynî wesa. Xwedî te gotî welê. Mama quwet be. Qazı çawa ne quwet be ser. Zabe. Halê te çi ye tu baş î? Welat gelî saxbê. Min çawa ne? Spasiya te tu her hebî. Tu her ba fekî wili qemerecî. Ve. Gundî û cîran te nas bikin. Belê. Hêja şivaniya sirsirgê xweş e ne xweş e? Şivaniya gelê xweş e. Îsa sar xweş e şivaniya sirsirgê gelê xweş e. Keyfa min jê re tê. Tu xwe bidî nas kirin navê te bixêr. Navê min Hacî Mûsa ye. Hacî Mûsa belê. Belê. Mala me li dihê ye. Me pazê xwe aniye vê de em çêyîn. Wey Xwedê silametiyê bide. Tu her hebî. Mica jiyana kuçeyê çawa dimeşê xweş ne tu ji me re behsê bikî ve çend sal e tu vê îşê dikî? Ez 50 60 salî me ev vê kuçeyê de me gelê keyfa min jê re tê diye. Em çi zozana çi feraşînê ez çi kar çi tê. Belê belê. Û zistana hatê me vê de zah gelê xweş e keyfa min jê re tê. Bazin te heta çend mehdî hûn ê şîr bidî ge mesela? Şîr hûn ê bidî berxwe. Heta heta gulanê em şîr didin berxa. Ji gulanê wê ve em vica şîr dibirin em didoşin. Em vica em berxa difiroşin. Erê Xwedê. Paz jî giran biye zaten. Ama hemî tişt giran. Na hemî tişt giran belê paz jî baş e îsal. Îsal zaf giran. Wekîne ji bo salên dî kartir e ne? Kartir e îsal zaf kartir e. Gelê ferq heye. Mih mesela mih sih kêlo goşt 25 kêlo goşt bavîje. Fiyatê wê çi qas e? Fiyatê gora kêlo ye. Kêlo 250 ye. Kêlo goştî çi qas e? Kêlo 250 ye. Erê Xwedê. Silametiyê bide. Ema zehmetê wê gele heye. Wala zehmetê heye ne hema baş em çawa çikin. Ji heta mûnekî zehmet, mûna xwe nehmet. Na xwe nehmet jî. Belê. Ev caya tu dîtî caya em caya em teşam temaşê te dikin. Heta tiliya mû reş nebe tama devî xweş nabe ne weye. Belê wala weye. Erê. Peki dema tu tenê holê va sirtên sirsirgê tu digerê vê çilê kanînê nê va geyên xweş da. Heyhûgê, stranbîjîgê, pahêzîgê nû elbet. Xweda kîra te tişî strana nizanim. Erê Xwedê. Tu çûyî hecê îlahîgê bije, îlahîgê em ê ku. Walla Xwedê ez tu cayê nizanim. Na bela xwe ji wê ve. Tu nizanî. Ser çawa. Em ê niho berxwe berdî ber moko. Belê. Belê. Niho em dest pê bikî. Tamamen ho bi ser zê berdi bi sekine. Mêvanên hêja ez ê îro berxwe berdi ribe qurbanê. Belê temaşevanê hêja em dengê botan Gundê Sirsirgê nêv eşîra Sora em bin konên we de ne. Rastî konên pîşiyan ho 50 sala dîrokî û kevnarî konreşên berê nemane. Niha piranînên me çadir in. Çend nêrînên em distînî. Tu çawa nî? Tu baş î? Baş im, sax bî. Hûn gelek bi xêr hatine. Sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Nûran e. Xwişka Nûran jiyana koçerî çawa dimeşe? Tu xwe bidî naskirin? Xwedê jiyana koçerî ne weke ewlkayî ye. Yanî niha rehet e. Rehetiyê wê hene. Yanî ne zehmet e, ne wisa weke berê ye. Xweş e niha. Ez çi bêjim yanî îşê min mesela ez kebanû me. Ez ti ca naçim nav pez. Ez her mal im. Tu bes kar û barê malê ne xwarin e, çêkirin e. Xwarin e, nan e, ha wisa. Mesela şixulê me wisa nînin. Belê. Belê. Em çar pênc heyva vê dê ne. Em diçin zozana. Belê. Ha wisa. Şixulê. Zozana jî tu her ber malê yî yanî. Belê. Ez ti ca naçim mesela ez her mal de me ez. Her mal de yani. Belê ez her. Tu mal de mesela em pê tu karê tu dikî tu siba ewilê dema radibî tu çi karê dikî ya? Yê ewilê yê yekemîn. Ewilê xwe de ez taştê hazir dikim şivana re şivan taştê dixwin. Belê ez sopa xwe de didim wisa. Saet çendê hûn radibî siba? Dê saet şeşê. Şeşê derbas dibî carna jî. Şeş. Vêca jiyana zivistanê jî mehlî me sir û seqem e û berf e û baran e. Bes vê dê berf nayê yanî cihê we gelek xweş e. Na va cihê me gelek xweş e yanî ez dibêjim wisa ne sar e vî qaskî xweş e. Vî qasî îsal xweş e. Belê belê em sopa dadin cêlana me heye sopê cêlanê hene wisa ne zehmetî ye yanî xweş e. Navê keçika te çi bî? Navê Xatûn e. Wey nav li dinê bi xatîn. Hinde xwe guneh kiriye. Vêca oxilê guneh e on hema vê bêne holê xwe guneh kiriye. Dê feqîyok e. Feqî ye wala feqî ye dey nakî. Çend meh ye Xwedê bihêle ji te. Xwedê heft meh ye rehmet li min Xwedê ji te razî be. Ê vêca bi heft meha yê li vê dê bi û pênc mehê dê bi çi zû zana ne weye? Belê. Aferîn. Wala dey nake. Ne keçikim feqîrok e. Da ez cîga xwe bi olê feqîr e. Belê. Ne waya? Belê wala keçik yanî ez dibêjim keçik feqîrtir. Çend zarokê te hene xwişka? Sê zarokê min hene. Sê zarokê te. Yê dijî keçik in an kurê? Na da kurikên her dikê dî. Xwedê emrê taze bide wa, Xwedê sihet û wa xweş bike. Xwedê ji te razî be. Hûn jî gelek bi xêr hatine, ser çava hatine, ser sera hatine. Ev hûn hemî ji ber me re vê çî vêdi. Ne hûn biçî kî dê em ê vê neheve. Ku çawanê hûn baş în? Halê hewe çi ye? Tu çawanî tu baş î? Maşallah hinde te rabit kir ma tu çi tu hema guşiyê kun sekinî ma te bifirî ma te kiba biravê holî. Tu çawanî tu baş î? Baş ser çava min jî bi xêr hatine. Îşê kuçeyê xweş e û nexweş e? Xweş e, cana xweş e, kêfa me tê tî em bikin. Hemî dema jî ne welê xweş e. Hemû can nexweş e çî dibê. Tu her hebî. Bica rojên heve çawa dibûr tu ji me re behsa koçeriyê bikî. Xweda nizama te koçer. Ma tu ne berpazî. Berpazim lê belê me çi te welê nedît. Te çi dît? Tişta te dîtî behsê bike. Bica çira tu hilî ji be me rabî. Ne weye? Tu fihêtî her kedî bica pişka me jî re rabî. Bira ev der kûvî ne. Bawer bike hê hûn kedî nebîne hûn vay kûviyan e. Me hê hê tiştê welê nehatine me nedîtine ji ber wê kem welê ne. Tu her hebî mane em jî kurdî heve taxivî û tu ew ê cewê nîne yanî hema hûn xwe bidî naskirin navê xwe jî te negot me ne we? Navê min Nurcan e. Nurcan. Ê baş e eve navê te Nurcan e xweş me kir Zozan. Ne we ye? Peki xwişka Nurcan hûn kî malbatên eşîra Soran e? Em em yê Soran e. Milê Sêrtê bûne. Belê. Ev du sal em tê tevî milê. Vê de xweş e û nexweş e? Milê Sêrtê xweş te. Hûn ji Sêrtê çi kû derê hûn kû derê heve jiyan dikir milê Sêrtê? Ber ber avê te dê werî em diçûne. Kî rasta ber avê mesela? Yani navê gund, navê zozan tu nizanî nayê bîra te? Belê tê bîra me em çûn be mesela çûn çemê pêwana be pêya bota. Pêya botanê. Ya wê de jî. Me nû hev dît ha. Tu şem dikî fekîrê me jî. Bije em çi bela bî vê îvarê hostirê me ne me. Tu her hebî û serketin ji te re û xatirê te. Ser çavan, ser çavan. Gelê sax bî Nûrcan. Hevalên te bêje Ravîn tu jî kî va çûn? Here dê malê te wa bigî. Mevalên hêja navê we çi bî? Navê yekê Raziya yekê Eyşê. Raziya û Eyşê. Nerevin ve em hatî hewe. Mevalên hêja em ê biçin Raziya û Eyşê. Raziya! Wala ev dengekê vê dê hat. Ev Eyşê ban Raziya bê. Ka tu çanî xwişka min? Se sê birayê xwe. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş e Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê. Navê te bi xêr? Navê min Songul e. Xwişka Songul tu her hebî. Tu çi çêtî holî? Xwedê şiva şivana çêdike. Ya şivana. Û ya mêvana û ya gavana. An gavan tunîne îro. Xwedê hê gavan tunîne. Meca jiyana kuçeyê çawa diçe tu ji me re behsê bikî xweşî nexweşî. Xwedê xweşî jî heye nexweşî jî heye. Ê Xwedê. Hemî mila hene yanî. Ê wala. Ve çend sal e tu koçer yanî tu êşê koçeriyê dikî? Ez da me heta nû ez koçer. Hema le koçer. E. Bavê min jî koçer bû, a mala me jî koçer bû. Ka tu çawa nî tu baş î? Ya baş in ser çavan. Tu karê revê dikî me got hê tu ne revê em röportajê te rastînî. Wala em na revê a revê. Wala em hotî bin konê dî de wala tu revê me got tê lingê xweş kî. Yo me got heta we ew xilas kî. Ne waya? E wala Nûrcanê got çûne bin vê dê ve hema me röportaja Nûrcanê xilas kir me qesta ev kir. Ser çavan wan. Xwedê wekîlekî duyê Nûrcan. Röportaja xweş ya te bê. Vê de em nêv duyê de mirî kam derkevî ji derve. Ne waya em xwe em ji derve röportaj te bistîn. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş im. Em ji ber wî duyê biravê ne wala em ravê em hatin. Hûr tu ji ber me çadê ravê tu çî nêv duyê de li vê cihê vê de gel Kem xilas bivêlî nav du de. Xilas nabî. Xilasbîn tunînê nime. Rojên te çawa dimeşê? Xweşî, nexweşî? Xwedê cana xweş e cana nexweş e. Tu karûbarê malê dikî an tu nêv pêz dayî pazî xweyî dikî û tu. Pêz jî xweyî dikin karûbarê malê jî dikin. Hemî çi hev e? Telî hev e. Hema çi qedê ew e. Rojên hev e çawa dimeşê gelo? Di rojên me baş dimeşê. Cana baş e cana no. Mesela îro Sibay heto niho te çi îş kirî û te çi nekirî îro? Sibay va. Îş. Me pas berda me kar dayê pûte dayê çû. Em vêca hatin mal me ka îşê xwe kir. Dîsa hûn ê pûteyê hazê kî heta Dîsa em ê hazê kî heta êva hevî. Heta vê. De bila Xwedê quwetê bide heve, Xwedê silametî. Vêca deşt xweş in an zozan? Zozan xweştir in wala. Zozan xweştir in. Pekî xweşiya zozana çi ye? Tu ji me re behsê bikî. Xweşiya zozana xweş e. Hewayê xweş e. Belê. Diçin bêyê em têtin piz doşin em vê jî dikin. Sal 12 meh zaten hûn ji derve ne, ne were? Ey wala sal 12 meh em ji derve ne. Diçin tên. Lema hûn holî jî hatî nas, lema te holî koyê to biravî. Tu jî hatî lema. Ma ne neravî. Tu her hebî, tu gelê sax bî û xatirê te. Merhaba bira çawan tu baş î? Rehma Xwedê li bavê te. Navê te xêr? Mehmîd navê min. Wey tu xêr sirme. Tu ji kî te birayê Mehmîd? Ez ji deşta darê têm. Û deşta darê tu nêzîngî me xwe tu qey gelê dûr hatî. No no ala vê deka nîzik hatim. Barkê en nêzîngê Sirsirgê deşta darê ye. Belê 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 deşta darê. Ser çava xêr û silamet hatî. Em silam û rêzê xwe rêtî ji deşta darê ji mala Melî re. Ser sera ser çava rehma ser çava Xwedê silametî. Çanî mamê Sofî? Tu çanî tu baş î? Şikê Xwedê hemdê Xwedê em hûn baş bin. Tu ji kî va tê holî? Wele em ji nav malê koçera ve tê. Navê te bi xêr? Navê me Hacî Hamid. Hacî Hamid. Tu çûyî hecê jî? Elhemd ji Xwedê re. Xwedê qebîl kir. Ve çend sal e tu çûyî hecê? Xwedê zû de se sê tişt tê. Sih sal e. Gelo hingê zehmet e hingê xweş bû an nexweş bû dema hûn çûyî hatî? Hingê xweş bû me xwe rê hacê nebû. Ne waya? Erê wala. Peki dema te xwe nivîsî tu çend sala de tu çûyî hecê hingê pîşê no sih sala? Wala ez her bi me heftî zêde ez nizanim. Heyv cê de heftî cê de tu çû yanî. Cih de hûn derke. Em rê de çûn. Ne ne. Dema te xwe qeyd kî çend sala tu mayê hêviyê? Wallah gelkî mam hêviya heta ma Xwedê kirin. Êde bila Xwedê qebîl ke. Tu nû çi karê dikî? Tu çi îşê dikî? Heyvên dikirim difiroşim. Tu dikirî difiroşî. Pekî mih bîne çi qas? Xwedê mih hev 10 Aha ve hatin. Ev ya firotin e Mamê Hecî. Mamê Sofî tê vê mihê çi qasê bikirî? Xwedê bila xweyî bêjê. Mamê Hecî tê vê mihê çi qasê Ez ê bêjim pênc û nîv. Ev bila hema sê abî. Ho ûjdan biye cizdan. Mêvanên hêja deqe cem misade bike. Deqe cem misade bikin. Ûjdan biye cizdan. Îman çûye îban hatiye. Miha 5 milyonî va tu jî 3 milyon. Neş xwe bibe sê sale tu çûyî hecê te mîrotelî da. Qey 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 ev ev tişt heye tu dibêjî. Qey te bi ûjdanî. Ma 3 milyon mu hêje. Ûjdanî heqê te heye tu bê xelkê bê ûjdan. Ez benî miha me 5 milyon. Miha me miha te nehêja pêncat bibe. Em me çi qasê hêje mama? Mama hecî çi qasê hêje? Hûn her du jî hecî. Pênc pênc. Ha? Ha? Her du ew dibêje pênc. Her kes banî min tiya çi dikirim mesela ev min yê holê nika pênc. Çend kêlo goşt tê de heye? Çend kêlo tê de heye? Encik encik 17 kêlo tê de hebe. Nabe 20. Em ê wijana hev bikin. Çend kêlo goşt tê de heye hecî? Valla dibêjim 20 heye. 17 û 20 mane nizîngî hevin gelin nîne. Gelin tunîne. Mamo hecî zano wala. Bêje çi qasê mêvanên hêja me vê miha raş. Nîva be heye. Te çi qasê bidî? Ez ê çar û nîva bidim. Tamam. Çar û nîva. Eve ew ji pênc û nîva hat çar û nîva. Eve wî milyargê kêm zîde kir. Peki mama bila çara be. Baba xwe te em Mihemed naşkînin bila çara bû te. Bila çar be bila. Xwe te em dikin. Ne hindik elo tiş giran in. Bayê çar milyar ka û caxwe. Çar milyar ka û caxwe. Mama sef xatirê me te çara bidî Sofî jî hatiye. Ez ez ser bêjim. Wallah Sofî nestêle. Ev ev heywana her çara. Bernede bernede. Bar nakim jî. Ez bar nakim her. Ez benî Ama sen xatir te kor got. Ez benî çara me qebîle. Gotiye çar. Ya da hesab da xatir te bila çar bin. Her hebîm. Mala hewa ba. Tamam. Şixwe qesab hûnî çetîne. Şixwe vê de dibêjin qesab Amedê dibêjin cambaz. Eh tamam e. Hûn hev hatî ku destê xwe jî. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Wey tu ji xêr ji perê xwe bikî, tu jî xêr ji miha seraş bikî. Miha seraş pîs qupot e wala hore. Riser e. Çiqa ez guneh ez keçik û ez mezin bibe ez ê bizanim. Keyfa te ne çar milyar o. Keyfa te. Ez bidim milyarkê jî ber pişt guhê min rist. Hema welê bizan. Eyvallah tu her hebî. Bila nexwestirin. Tu her hebî Sufî û ser xêrê be. Ev e miha miha riser jî me da çar milyar o. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe gundê Sisirgê ne me bang kir Sibhiyê Cizîrî ez derdê wî nebînim ji Cizîra Botan axa Mem û Zîn ser çar gunda re hat gundê Sirsirgê. Tu ser her du çavê min hatî tu her hebî Sibhiyê hêja û delal. Gelek sax bê. Tu çawa nî tu baş î? Şikrê Xweda em baş elhemdullah. Hemû em baş bê em baş î. Maşallah birayê Sibhî ez kiçiko bî tu hûlî ciwan î. Hî tu hûlî ev dengbêjiya te û ev rengê te her hebi her hebî û tu her hebî mamoste hêja û delal. Ji erdê heta ziman û şikir. Em dikîne erê wellahî. Yanî Xweda li ev ni'metû dayî me û tiro dayî me bejn û balo dayî me çavê dayî me birhê dayî me. Şikrê Xweda. Erê koçerê. Mala babê te avayê min ê gotî malê me barkirin ji vî warî. Hemî çûna zozanê ê jûrî komeke danîne ber vê êlê. Were delê êlê delê êlê delê êlê koçera min tu yî lê. Ez ê koçerê Wezê pandîr tînim kulanê sîka dizî ra bota hawar gazî gazî digerînim. Ez ê hingî çavê xwe li evdalê Xwedê digerînim nagerînim. Ez ê bejnika bilin nav haval û hogirana bînim. Were delê lê delê lê delê lê Ax ber malya bi tu yî lê Erê Xwedê woy hayê hayê Min ê gotî canûka min ê biçûke hûn ê nedine ber vî barî. Wele hekê wes herim warî. Gelek fesad û awalê gundê me zehf in hûn bêjin hûn dost û yarî. Wele hekê wes neçim warî. Wele canûka min ê dibêje tu bi soz û bi bext û qewl û qewl û qirarî. Were deyar yar deyar yar deyar yar Ax çav reşa min tu yî lê. Koçerê wey koçerê narînê narînê hey nar koçerê wey koçerê çi dibo di wanê çavê te koçera ji malê mîra narînê narînê hey nar delala ji malê mîra Çi dibû di wanê çavê te Dixwazîm keçê feqîra Narînê narînê hey nar Dixwazîm keçê feqîra Çi dibû di wanê çavê te Koçera li ber pazî Narînê narînê hey nar Delala li ber pazî Çi dibû di wanê çavê te Pismamo dûtimam dizî Narînê narînê hey nar Pismamo dûtimam dizî Çi dibû di wanê çavê te. Berî temaşevanê jem dengê Botan îro gundê Sirsirgê serveya xwe birîndar ji nav dilên hewên evîndar bi xemla çiyayê cud û gaban şêf nêgiz û sisin û bêbînên Kurdistana rengîn em hatine dawiya bernama xwe pêşa rojê de gundê diyê cida zozanê diyê cida bajarê diyê cida dîsa em mêvanê mala hewe ne silam û rêz şara xatirê hewe. Tu wê swarê caniya bûsê şînî loyê ye. Tu ne min dixwazî ne min direvînî. Xelkê hatina xwazgînî. Tu bi wê melekê mewtê wê xencerî ser serê min tejînî. Mayê tu rihê min bistînî loyê. Ê hey lo lo. Yê hey lo lo yê yê lo lo yê Mala me hey mala me yê yê hey ho yo Ê hey lo lo ê lo lo Ax wey mala babê min şahîno Belê tu deynakî tu deynakî Tu e kara xebat ke tu mala babê xwe de nakî. Nextê me evdala Xwedê giran e. Wey baba ma tuşkî de peyda kîlayê ê heyla lay ê heyla lay ê lay mala me Hey mala me ye hey hay hey la la ye la la ye Ax wey mala bavê min şahîno. Ez ê şivanim, şivanê pazî. Ez ê şivanim, şivanê pazî. Ax ji serê min çû, ma me pê me jî. Ax ji serê min çû, ma me pê me jî. Ax ji serê min çû, ma me pê me jî. Li ber deriyê we ez ê diborî me. Li ber deriyê we ez ê diborî me. Me divê bibînim bejn û bala te. Me divê ez bînim bejn û bala te. Di we ere yarê Ez ê miyarikê te di were yarê Ez ê miyarikê te me divê ez bînim bejn û bala te Ez ê min şivanim şivanê pazî Aqil ji serê min çû ma me pê me jî Aqil ji serê min çû ma me pê me jî Aqil ji serê min çû ma me pê me jî.